دم باش تماشاوانên hêja di bernamekî Panorama hefteyî dinê da ve dîsa em bi hev rane hêvî dikim ku em demekî xweş û berhemdar bi hev re derbas bikin. Em ê di vê bernama xwe îro da em ê bûyerên vê heftiya ku derbas bû em ê wan bûyeran bi her du mêvanên xwe re binirxînin. Ka em mêvanê xwe bînin ser ekranê bira hevala bînin. Mêvanê min yek jê Kekbaran Hebze ye. Ez bawerim hûn Baran Hebze nas dikin ew demek dirêj di çarpel medyayê da bername jî çêkir. Mêvanê min dinê jî parêzer Murat Aba ye. Ew jî hem parêzer e hem jî aktivîstekî mafê mirova ye. Berpirsê şaxa Wexfa Mafê Mirovan a Amedê ye. Hûn her du jî bi xêr hatin sersera serçavar hatin. Belê beriya ku em dest bi bernama xwe bikin ez dixwazim di vê hema dov herhalde ez tam pê nizanim ji tirê ya îro ya do mekek Abîd Gürses welatperwerekî hêja Kurdistaniyekî bi bîr û bawer me wî wenda kir. Ez di serî da ji malbata wî ra ji heval û hogirê wî ra û ji temamê miletê Kurd ra sersafî, sebir û metanet dixwazim. Ez ê paşê de mafê axaftinê bidim Kekbaran ka em Murat tê çi bêjî? Ez ewilê ez jî ewilê sersavê ji malbatê re û ji heval hogirê wî re û ji Kurdistaniyan re dibêjim ji ber ku mirovek qedirbilind bû ji bo Kurdistanê dixebitî tenê dikarim niha bêjim sersavê ji malbatê re. Gelek spas. Gelek spas. Kekbaran em zanin ku tu û Kek Abid hinkî dijî ji me nêstir û hevdû nas dikin. Ez dixwazim tu çend gotin di derhek wî da biaxivî. Keremke. Keremdar be. Rast e Kek Abid îro mixabin ji nava me koş kir. Berê ku da dîsa nava Kerwanê yên nemira. Bo min gelek zehmet ez bawerim bo gelekê însanek gelek li pê evê qsekirin yani cangoriyên yên welat qsekirin gelek zehmet e. İnsana dêşîne û tu gotin jî têr nake mirov bîne ziman ya jî ji xwe cê pesindarî ne. Kekê Abid kesê mîna wî cangoriyê vê welatê ne. Heta taliya emrê xwe heta taliya ciyana xwe ji bo xebata Kurd û Kurdistanê çi ji destê wan hatî ser wê tiştê kirine. Di wê serreça netewperweriyê de bi her şêveyê xwe bi canê xwe malê xwe bîr û baweriya xwe bi sekina xwe gelek demê zehmetiyê de serkeşekî yan kadrekî yên bi zava Bakurê Kurdistanê bû. Yani bu min bi rastî gelek zehmet e. Yani birînekî kûr e zehmet e û mera pê diêşe zêde pê diêşe. Dema mera li bende jî tiştê wisa jî nebe tiştekî awerta wisa dema ku bikeve hîn bo me zehmet dibe. Kek Abid di hortaniya xwe da ji me çend sal temenî mestir e lê di ciwaniya xwe da jî serkeşiya bi zava Bakurê Kurdistanê de cîkî taybet lîste. Li derve wala jî her çendê tu şêweyekî cî xwe nesekînî bi Kurdistan piresê bigire bi hemû karê rêxistinî da rabû û berpirsiyarê xwe bi cîhanê. Dîsa damezirandina em bêjin piştê ji veqetandina ji hereka rizgarê damezirandina Partî Demokratîk Kurdistan hevgirtin da jî rolekî erenî dîsa di wê demê de lîste. Yani em dikarin bêjin nava Partî Azadiyê Kurdistanê de carektin karekî berhemdar ber bi hevdû de hanê
kakabet minaki kurpervere ki van deme dawiye da hatta deme koy dawiye da karu xabat xo breva ber o minake ji boy minake kurdawariye tu jaraj gotune xo nihate xware yani her gotune xo ko sa muhaqqaq le pe gotune xo sekine yen de eva şahsiyeta insana da ye eri mühim eve da ku bu karabın be her demede be her şerte her zurfeda le pe gotune xo bukun o doza velat xo bidomire çi gotum bejin bu kakabit kesimine kakabit zahmet mera o ke yani sebep bu despeki da malvata ve zaruki yen rehevali ve haskeri ve bu mehemiye bu hem Kurdistaniye yani sebep metenet lazım ben burası ki Cangore ki merkezi ki Kurdistan'ındaki hevidarım ruhi bir azat şad be civi behişt be hakkiri kesin minavi hakkiri de her şey veyda civan azat be hevidarım azat bir şey azat ciya zübürtüda cevi Odevi İbrahim Kerem Akşake civi cesedi set civi behişt insan evsa be fedakari ji boy millete xabitin ev her be behişt ben em bêjin taxî kirin niha kabra bû yerên vê heftiyê çine sernivîsê me çine bira hevalê teknîkê bînin ser ekranê. بله ام دست به مجارا خو بکن مجارا می یکم راستی لترکیه ایندی enflasyon نای کنترل کرنه جبر کو enflasyon جی زیاده دبه هجاری جی زیاده دبه هجاری جی بخورا انسان daha هندک دچن bazarê û diçin dikana û diçin danûstandina kelûpelan dikin ji ber wî jî li Diyarbekir ez zanim ku li Diyarbekir ew çarşiya penêrfiroşan li wirê 62 dikandarî derabê dikanê xwe daxistin û girtin bi tenê vêgavê ji heştê û çara bawer ke 62 çûn di derdora 20 dikanî daman încar gavadinê hevalekî digo ka em ê încar penêr ji kurê bistînin bi rastî îşê wan jî zor e ew jî dibêjin dinya xwedê mesrefa me dibe em diçin serê sivê heyayê varê vedikin kes nayê tiştek natekire ji wê bonê me girtiye dîsa ev bixura iktidara heyî ji serê salê da car bi car ewan berpirsyarên TÜİKê saziya îstatîstîka berpirsyariyê wan guherandin berpirsyarê wezareta em bêjin maliya xwe aboriyê guherandin herî dawî jî TÜİK ew saziya wanî îstatîstîkê wan ew 400 madde li wirê nivîsandine navê kel û pelên
جیانه خوارنه و خوارنه و هر وکیدن فیتوان لهمبروی نویساندینه و لیسته جوره هلانین ج سایفا تویکه ابیان جی ج آلی آبورینا سوا وک سکاندال هات بناو کرن ایجا از خوازم از هما ج کک باران دست بکم کک باران دچت ویجی enflasyon حال حاضر هاتیه سر صدی هفته و سه و نیو اوجی لگوری توی که جی این دی تگ ولاتی ترکیه چه باکوری کردستانه چه آناتولیه این دی باوریا خو به توی که جی ناینن براستی لگوری فرمی هفته و سه و نیوه و هر کود چه جی زیده دبه شویده و چه و مراد دیسا بنزین و مازوت بهابو ابي لكل بسكنه ون لاوروبا ون لالمانيا لا المانيا ولا اوروبا يجي هوقاص بلنده هفته سر سدي هفته وحشته وفلان جارك ثاني باش بجنج بو تماشاوانه هجا هبي دارم برنامجي بركتي وتدار ببا که حنفی مسئله آبوریا با کل کردستان رو ترکیه شو دست پک ده حتی ایرو روش نجی خود نجورشون داشته دست راست ببه دم مرد دم تماشات که و استاتستیک گوادنه تهانی زمان اوید چه فرمی یعنی جالی دولت داتید گوتون بین کنترل واندای که چه خوازن به چرچوی داتید بلاو کرن لی آن برواجی ویژه هنن آن گوره ین لکورنرین ین سربخوجی بکی راست کنترل هم دولت راتون یا کنترل دولت سرمانی نه تقریبا دور سدی 165 100 هفته بحثا بلندبون انفلاسیون دکن یعنی او هفته سه الولاد کیش خوب پرزده لی هفته سه جینه بحثا 65 نبنا سد هفته دکن او راستیش بو ولاتی که انسانی که یعنی کارکر و جیان خو تنیا به کدا خو بردوام دکن با گله کلک زحمته از باورکم سالا چون که مراشد به تبیراوی که عن فی به بیراتجه لیتر مازوت 7 کالونی بو لترکیه و کردستان 7 کالونی ما نزدیکی 30 کالات 28 کالات تشتکی لیترکی اوه anagori bir tamaşa ki doğru çar kat yani ne mümkün şekil olsa insan öveleri gelek insan henen ne karın ben seyari kadar kevin derba malvata ko bu antışta yani pediviye yani seyara hedi lüksünün le pedivi ki insanaya le mukabın le bakure velateme o Türkiye'ci birçubun edi misoger biya. Yani kese ki 4005 kat ye her kim maaşı van heye jwana sönüp çar belki sağlamla kevdesti var. Tu bini ber hafta tun kare be maaşı çar jara evi bitecek ki. Depoyu ki evi bitecek ki. Ara bitecek ki. Yani efçişlik katastrof ki gerek mezene. Tiştek minaki yem küçük dedi ki dakika bu karı insan öbürken ber beyaz da bina. İnsan hal bakuri velat eme o Türkiye'ci edi riya goş az bavat ki jbir kirme. Nezanen çende kiloyu neziki veriyor şu konu kanımda ben. Çiroka rune mesela yenşer mukabil tesir sanatçı dünya kirine tenya le Türkiye ile Kürdistan'ı heye le sanatçı hem dünya heye le dervay velat hem tamaşa etkin yek litreki dizel yani mazot evabi yeko 10 kuruş bu yeko 20 kuruş bu naha dudu 10 kuruş dudu 20 kuruş yani le derece takriben 700 evki heye ve derece 400 ve derece 700 takriben evet işte şebiye yetişteki ye mirov evdeki şekilde değişine ebe le Türkiye ile Bakırı Kürdistan'da tamaşa ki insan akasa ve ben azar edane akasa birçibun fakiri tekşuna aburi heye le dengci insana dernak yani
insan ne diyartkevin kolana ne razıbuna xo nişan dedin ne jî bangê ki tanzîmê ki xurtheyekê da ku bikaribin tiştekî dinê ew kin piçik zorê bidin desthilatdarekî desthilatdara piçek jî ew bikin tu temaşe dikî li Tirkiye tu dezgehekî yên internasyonal tuneyekê bikaribe berhemê xwe ber bi hevdû da bîne tu vekî erdnîgariya Tirkiye û Kurdistanê te temaşa bike vekî bihişt e heger mirov bikaribe li vê derê desthilatdar vekî desthilatdar li vê derê evî tiştê birêve bibin tu pêdîviyan tu Kurd û Kemasiyê wan ne warê xwarinê da ne warê neftê da ne warê yê teknîkê da Kurd û Kemasiya wan çênabe lê heger desthilatdar nikaribe wê welatê birêve bibin taban evana netîceyê wan e vîzyonekî wan tune be tiştekî didim pêşiya xwe bernameyekê yên rêkopek tune be lê çawa bikaribin pêşberê buhabûnê bisekine ji xwe eger bisekine ew tiştekî mucize dibe ne tiştek wisa ne mümkün ji xwe yani ez me destpêkê de got me hûr Kurd biçirim ez ji belkî Kurd birim bira kek Murat jî maxwe belê kek Murat niha li gorî neteweyên yekbûyî li Tirkiye 14 milyon û 800,000 însan rûbrûyî kêmxwarinê bûne yanî birçîne nîv birçîne lê herî zêde rêjeya herî zêde jî li Şirnexê ye wek parêzgeh li parêzgeha Şirnexê kêmxwarin di derdora sedî 20-25 e yanî di nava 20-25 da diçewtê îcar li gor em bêjin hukukê navnetewî ya mafê mirovan divê ku dewlet zikê welatiyê xwe têr bike yanî ez bawerim mafekî însana wisa heye gelo di vî warî da têbêjî çi û çima li Tirkiye li Rusya şer heye li Ukrayna şer heye ew qas zêde nabe çima li Tirkiye ew qas zêde dibe belê keremke Spas dikim Ewlî ez min jî dixwast ez serviya bipeyivim çima li Tirkiye enflasyona ew qas zêde dibe pere ewlê ez dikarim vêya bêjim pere cîn ewle dixwaze yani li cîkî şer hebe demokrasî tune be yek mirovî hebe pere jî namîne divê gerek jaliyê din de jî em vêya bibînin Tirkiye niha aboriya xwe ji bo şer bikartîne jalîkî ve li başûr bi her şev em li Diyarbekirê de her şev dengê balafirên şerî jetan em dibîzin jaliyê din ve jî dixwaze li Sûrî jî tiştekî bike evana gişî aboriyek mezin e wek li Tirkiye aboriya wî jî nexurte ji ber wê yekî jî Tirkiye nikare biserkeve ya duyem tülvey dineri li Tirkiye hukuk nemaye jaliyê din demokrasî nemaye weke kekbaran gotu ya kes dernakeve kolanan wek mitingan çênake ji ber ku li Tirkiye tu nikarî devê xwe vekî dema ku tu bêjî ez qebûl nakim zatî li Tirkiye tiştek dine lê piçekî behsa wî bikim li Tirkiye du heb hukuk hene hukukek ji bo Bakurê Kurdistanê heye ya jî ji bo Anatolya heye tu niha li Diyarbekir ji bo buhabûnê jî tu derkevî derve dewlet ya jî dozger tiştek çawa dike dibe vana ji çîkê ji rêxistinê dibihîzin wek rêxistinê dikin ji ber wê yekî jî propaganda rêxistinê dikin erê va rêxistinê dikin ji ber wê yekî jî doz serteve dibe û herî kêm 6 sal û sê meh dibe ku tu ceza bikî lê li Anatolya tu tiştek waniya bikî tenê ji ber ku li derve mîtîngkirin qedexeya li derve mîtîngkirinê mîtîngçêkirinê dibe o ceza jî bi piranî naxwî li Tirkiye niha hukuk nemaye kes nizane wê sibê çi ve jaliyê hukukê ve ji ber wê yekê jî ekonomiyên xurt ya jî fabrikayên mezin jî ditirsin li bir bimînin
jiber ku nizam sibero ve çibe seriwan o lever naminin jaliyedin de ji serokomarê Türkiye tenê algirên xwe xurt dike zêde dike o ne algirên wî bin xezanî jî li cewan zêdetir dibe ji ber yani nikarin karekî bibînin dema ku tu ji bo memûrtiyê dikevî azmûnekî li wir jî mulakat derxistine tu ne ji wan bî te nagirin liyakat li Tirkiye nemaye yani cikî weket we jî got li Tirkiye niha em vêya dibînin jaliyê fermî ve dibên ji sedî heftê û sê enflasyon heye ji aliyên nefermî ku akademisyenin ew ji dibên derdorî sedî sed û şêst û pênc enflasyon heye saziyek dewletê baweriya gel jê nemaye dewletê tekwanî elbet wê enflasyon jî zêde bibe o ji enflasyon jî zêde dibe o berbî hilbijartinan de jî diçe Tirkiye yani serokomar jî dixwaze konsolide bike gelê xwe yani ya tu ji minî ya tu dijminî o li derd yani tu nikarî dengê xwe derxî van tişta heve jî li Tirkiye enflasyon qet û qet da nakeve ji ber ku tu nikarî mafê xwe biparêzî tu nikarî tiştekî nû dêjî tenê serokomar eger aciz bibe li roja înê êvara înê bi rojnameya fermî ve yani her tiştî diguhere serokê Tirkiye rojekî de diguhere ya jî serokê xazîne rojekî de diguhere o ji bo çi diguhere ke tişkî yani nabêje ji ber wê yekê jî enflasyon li Tirkiye xetere bûye ji aliyê din de jî xezanî wekete jî got li Şirnexê herî zêde ye ama xerîteya xezaniyê merev lê binêre tam xerîteya Bakurê Kurdistanê yani sînor kevşe Murat sînor yani sînora xezaniyê jî sînora Bakurê Kurdistanê çünkü li vir ji aliyê din ve dewlet wek dij xwe dibîne û naxwaze pêşve biçe enflasyon jî ji ber vê yekî zêde ye wî zêdetir jî bibe gelek spas niha em derbasî mijara xwî didiya bibin mijara me didiya hilbijartinên Tirkiye ne bi rastî li Tirkiye halê hazir du tifaq hene Tifaka Millet û Tifaka Cumhur Tifaka Millet ji 6 partiya pêk tê yani masekî 6 partî li dorê civiyane belkî tevne endamê tifaqê ne lê belê di mesela serokomariyê de bi hev re tev digerin û Tifaka Cumhur jî sisê ne MHP ye û ew partîkî ku ji MHP çi bû navê wan Büyük Birlik Partisi dibên BBP partiya Mehsîn Yazıcıoğlu wî faşistê ku herhalde dewleta wî wî kuşt ez nizanim û partiyekî jî MHP AKP û MHP û BBP îcar lêbelê li gor em bêjin wan şirketên ku tedî di nav gel de lêkolînan dikin û rêjeyan dibêjin li gorî wana dengê Tifaka Cumhur her ku diçe kêm dibe û dengê Tifaka Millet zêde dibe tê gotin ku dengê AKP hatiye ser sedî 28 çika rastê tabî mervinizane em virekê wan şirketan em wisa bêjin îcar her ku bervê hilbijartinan de jî diçe rewş xerab dibe û wexta ku meriv li bername her du aliya jî dinêre ji bo Kurda wek yek dendikekî serê dendikekî jî tiştek tune ye îcar tê çi bêjî divî warî da keremke kek Murat ya hilbijartin ez war difikirim ku
داویا سالی ده ببه جبر کو دا ترکیه دوی آبوریه ده نکاره خواه بدومینه لی جالیه دن و وقت سیاسی هم بنیرن وقت توجی دبیجی her du hezci, her du ittifakçı jibo kurdan tişki naxwaze. Li yani derdeme çiye çima emejwan buxwazin. Yani ew jmer bejin vay em mafe ve vanane em biyabtin. Ya ul em dibinin ev derdor ise sala bi zimanê zikmakî perwerde jî kabul nakin. Jiber ku nijadperestin o ji çî getirsin. Ji bo sibê ro dibeke bibin du beş jê ditirsin o mafekî nadin. Divê gerek Kurd ittifakekî nav hevde bînin dînin o bi wî awahî tev bigerin. Em hîn jî di ittifaka her du alî da em dibên em ê kîja alî wê pirtir mafa bideme. Lê li dünyayê tiştekî rasteqîn heye maf tu nebe hêzbî, tu ne Kurd bî wek jaliye aborî ve jaliyê din de tu nebe hêzbî kes mafan nadete. Li dünyayê jî bi piranî bi vî awayî ye. Devlet hêza xwe bi Tirkî dibên riza û sopa ji her du adistîne. Lê em dibînin gelê Anatolya bi piranî bi rizaya xwe jî hêz didin ittifaka Cumhuriyê ji ber ku dibêjin Kurd bira nebin xwedî maf. Nebin xwedî maf. Dendikekî jî bira nekeve destê wan. Lê divê ev car her car ji bo me bi qîmetê lê ev car Kurd bi hevdûre ittifakekî deynin. Yani nebin aliyê yekî. Kurd bi xwe derdorî 25-30 milyon Kurd li Tirkiyê dijî. 30 milyon Kurd bên cem hev daxwaza xwe bînin ziman her du alî jî divê gerek li wan binêrin. Niha ittifaka milletê HDP hem dixwazin ray bidin wan hem jî dixwazin bi wan re neyên bilêv kirin. Ya jî aliyê cumhur jî divê ev tiştê divê. Her du alî jî em dibînin jî aliyê din ve her du alî jî derdorî sedî çil yekin. Yani her du alî jî bi raya Kurdan pişkirî Kurdan ne dewan nikarin tena serokve vin serok komar. Lê Kurd em dibînin hîn jî Kurd berxwe nabînin ji bo ittifakekî xebatê Kurd û di cî de jî nakin sibê ro eviya wê dîsa ji bo me bive aloziyek nû derxe Kurd divê gerek nav hev de ittifakê deynin. Yoksa aliyê din çima wê mafekî bidin te? Ew di rehetiyê de ne, ew di xurtin, ew xwe xurt dibînin. Kurd divê gerek zanibin ki ew jî xurtin, ew jî karin ittifakek xurt deynin. Wê gavê wê ew ê bên bêjin hûn çi dixwazin, em çi dixwazin. Do komxebateke bû ya dîsayê li Diyarbekirê saziyeke Diyarbekirê li ser Konda dixebitin. Konda jî îstatîstîka derdixe vê li wir dixuye ku tenê li Tirkî derdorî sedî sî dixwazin gel karin bi zimanê xwe bipeyvin. Wexta zimanê fermî dibêjin gelên Türk bi piranî dibên na o kad jî nabe. Yani tamam bes ama o kadar da olmaz bir Tirkî dibên ya. Divê gerek em ji bêjin ew qas. Em dixwazin kî viya qebûl neke em bi wan re naxebitin. Di hilbijartinan de her em hişmendiya xwe ji Tirka veqetînin. Hişmendiya xwe li ser xwe bibînin o ji bo Kurdan bixebitin. Ji bo Kurd çi dixwazin. Mesela çend her partiyên Kurdan heye me divê gerek vana bi hevdûre ji bo ittifakekî bixebitin. O dem ne demek derece îro şunde partiyên Kurdan bi hevdûre bişêwrin û tiştekî nû derxin. Yoksa bi vî awayî em ê dîsa li dawiya herkesî bimînin. Gelek spas berekek baran te li Murat Godarî kir. Lê ez dixwazim tiştekî dijî pêva deynim. Niha divan rojên Bûrî da HDP û tevî şeş partiyên çep ên Tirkan bi hevra konferansekî pêk anîn di paşiya wê konferansê da jî
وەک داخوایانیەکی داخوایانیا ئەنجامێ بەلاوکردن دوێ داخوایانەیەدا gelek xal hebûn lêbelê li ser mafê milletê Kurd yan jî binavkirina millet yanî Kurda wek millet binavkirin têda ti tiştek tune bû. Wisa xwaneyê ku ew xeta ku HDP jî temsîl dike halê hazir li Bakurê Kurdistanê herî zêde deng ew distînin. Îjar evana jî qet behsa mafê Kurda nekirin di wê konferansê da û dixwazin ew heft partî tevî HDP va ew heft partî bi hev re ewkekî ava bikin. Blokekî ew jî ava bikin. Ew jî bibin încar riya siya ew ji xwe re wisa divên riya siya û çincîyo. Hem li ser viya hem jî kek Murat Hinkiyanî ziman ez xwazim ti jî bîrûraya bînî ziman Kurd divê çi bikin. Yani mesela hin Kurd hin derû dor hin partiyê dibêjin em aliyê Kurda ava bikin lê belê dengê wana nagîje civakê. Divê Kurd çi bikin? Keremke. Spas mamoste. Niha duwarê hilbijartina da her dem xwe dubara kirinayî. Ev tişt her dem wisa ji xwe ti hêviyekên Kurda divê ji desthilatdariya ya jî partiyên Tirka tiştek bixwazin ew e. Yani bêfayda ye. Tiştek wisa ji xwe mere li bendê nebe. Ew tiştekî xerib nene bo me hemiya. Kengî têkevin tengasiye çi desthilatdarê niha çi jî iyî muhalifê niha li Tirkiye her cî dema têkevin tengasiyekî xîraxîra wan bibe wekî hilbijartina İstanbulê ya jî wek hilbijartina Serokkomariyê bibe ew dem ew xwe bavên Kurda behsa Kurda bikin navê Kurdan derkevin bi navê Kurda derkevin kolana yek du cara bibin Kurd perçekî ji vê milletê perçekî ji vê dewletê ye û nabêhna du saeta de ew gotinê xwe dikin pêşî ew gotinê wiyan jî bêwate dimîne çünkü tişt wisa di Tirkiye wan de tune di mejiyê wan de tune dilê wan de tune tu warê da mesela Kurd û Kurdistanê bibe ji çepgirê wan bigire heta İslamîstê wan ji İslamîstê wan bigire demokratê wan liberalê wan yek mîne hevin hiç farka wan jevdû nîne divê evê de. Jarê mesela hilbijartinê de niha jî qedera yên iktidarê ji bo muhalifa yani bu muhalefetê jî ji bo desthilatdarê niha jî teniya Kurdin. Eger Kurd li kederê meyla xwe nîşan bidin ew bi ser dikeve. Ev gelekî eşkere mîsogere. Niha Kurd di vê warê de bikaribin bazarîkê li gel wan bikin ew tişî di evê de tune di kadê de tune. Yani kesikî rêxistinekî rêkopek bikaribe pêşewaziyê vê tiştê bike yani hilbijartin ya mabestî wî heye ki millet bikaribe mafê xwe hinek tiştê xwe ji vê derê werbigire. Eger nikare werbigire li wê derê tu mana wî tune. Ez vekî kesikê ji xwe tu alaka min evê tune ye. Hilbijartina yên parlamentoyê doj min netpejirand îro jî napejirînim. Dûrê me ye tu tiştekî tu fayda xwe ji me re bînî tune ye. Yani divê warê de ez ser vê evê de tu evê min tune ye. Baweriya min divê tiştê tune ye. Lê heger partiyên niha ku xwe Kurd hesab dikin wekî girse wekî em bêjin motora vê tiştê dikin yek ji wana HDP'ye HDP jî xwe wekî partîkî Kurd û Kurdistanî nabîne ji xwe. Yani em zorê dibêjin partiyekî Tirkiyeyî ne herê. Wisa dibêjin eşkere dibêjin yani divê warê de divê loma civana neyên kirin. Girse Kurd e rast e girse Kurd e pêgirtiyê wan Kurdin dilsozê welatê xwe ne lê rêvebirî wî tu alaka wî bi milletê xwe re tune ye. Tu alaka ji xwe piranî ji bîyîn çepê Tirka tu alaka wan bi Kurd û Kurdistanê yani hişmendiyê wekî hişmendiyê wan de tiştekî wisa tune ye. Tu daxwazekî wan wisa tune ye. Kurd hebûne nebûne bûne qedîma nebûne qedîma ew wî tune ye bo wan serê misqalê ew wî tune qîmeta wan tune ye. Ne serê nokekî serê derzîkî jî ew tune. Ji ber vê sedemê HDP dikare bi hemû çepê Tirka re bikin. Dikare internasyonal bibe. Dikare
به عرب را اتفاق بکه دکاره به فارس را اتفاق بکه دکاره به چپ ترکا دموکرات ترکا همیه را بکاره که به کردار نک çünkü دوره اوه دوره به داخوازه دم مرا دوره داخوازه آرمانجه به مرا نخوازه به درجه او بکه konuşan bike vallahi ev ko hayan dixwaze çi dikin bira bikin çi şêrînayî dixwazin bira bikin deserata wan qebûl nake çünkü dizanin ki girse Kurdin di sozê dozê ne ez bawer dikim niha jî ew bidin ittifaka milletê ku ew şeş partî win destnîşan dikin îro bibêjin were HDP ew bazan bişe bi hindavan navan da cî xwe bikir ew ittifaka milletê ku dibêje ku alaka milletê tune îş xwe gabadin me behsa aboriyê dikir yên aboriyan têkçûna aboriyan Türkiye û welatê me sedemê her mezin pirsgirêka Kurd e ew pirsgirêka Kurd heyan çareser nabe ew aborî tu caran nayê ew ser rastkirin tu bi hezara li Rojavayê Kurdistanê bibî li berê xwe bidê Başûrê Kurdistanê tu watekî tune bû tu herî destrêjeyê li wê derê bikî her rabûna balafirekî mesrefê wî bir ekonomîst bidin pêşiyavî ez bawer dikim tu bi yek balafirê tenê tu dikarî 300 heb 400 heb 500 kes insan de beravan bu an çê bikî yani berdewama wê tiştê bikî ji ber vê sedemê herî girîng li pêşiya hilbijartinê dîsa pirsgirêka neçareserkirina pirsgirêka Kurd e li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye jî heta xwe ji vê ew ê xilas neke ku xalê me hene ez naxwazim xal têk herin nabe ji xwe hemû girê erê em ê werin ser wî yani hilbijartinê da Hêzên Kurdistanê ku navê Kurd xuya dikin yani SPD şim lê ez mecburim jî bêjim Hêzê Kurdistanê yek rêkûpêkinine yani yek rêkûpêkinine bi navê Partiya Demokratîk Kurdistan sê heb rêxistin heye bi navê nizam rêxistinekirînê ew de ye Partiya Azadî Kurdistan gor xwe hinekê tevgerî wî heye hez dike ew lê têr nake evana ne mümkün e têr bikî yani ev şeş heb rêxistinekî yasayî li wê derê niha piyasê de hene kadê de hene bira yek rabin dibêjkin nabayê me de serê misqalê zerre cudayetî heye em cida difikirin em niha nikarin bên ba hevdû ittifaqekî nava xwe da çê bikin demek nabayê xwe da ittifaqê çê nekê nikarî hevgirtinekî yên siyasî nava xwe da çê bikî têçava serkeşî ev ê bike milletê bike millet têçava baweriya xwe bike bi me bike çawa bike bêje ki evan insana kerê xwe nayê de çawa kerê me were çîroka ew ê tê bîrawe hilbijartina herîmî da tê bîrawe Parti Sosyalîst û Parti Azadî Kurdistan bi rûmet ew danî helwestanîn hêdinakî bi navê rêxistinên yên Kurd û Kurdistanê ye tenya ji bo ew kî maqam şaredarî kî berê ji bo şaredarî kî heza teqla havêtin hinek ji wan şaredariya firotin hinek ji wan şaredariya jî şu dîsa derbaz ev bû desthilatdariya niha bû yani derbas AKP bû tabii yani şer ve aybe yani insan bir fedî bikin biraşko fedî bikin ve wê navê li xwe nekin xelal yani şer me bi evê insana lîstin bi dehatiyê insana lîstin şer me yani em jî piçûk tên xistin bu wana bi wê helwesta wana ê bîna me jî bi rastî heqaret li me jî dibe Tabii sedîse dosa dibe yani di soza vê dozê kêmin gelek kêmin û têr jî nakin ewan yên tûcarin e yêdina jî tûcarin bi rastî tûcarin wekî din hiç şek nene tûcarin sen niya tûcariyê dikin vê derê ma tûcarî tenê pereçe nabe yê tûcarî herî mezin berjewendiyê ew ê post e wê berjewendî postê pêşiya pere vedike hemû tiştê vedike ewana jî evin tiştê baş dizane ana gorî wî tev digerin xwe bo postkî difroşin wê postê jî dawî jî navbena xwe da pêncî hebêra difroşin xwe rezîl û risva dikin derdorê xwe jî dilewitinin di wê warê de ji ber wê sedemê dê hilbijartinê de min tu bîro baweriya me her çendê tune be lê divê hêzên dilsos sogerd bên beyên ba hevdû helwestekî wan hebe da ku bikaribe piçekî zorê bidin desthilatdara jî bikaribe mafên yên mîrovatê kêmtirîn bi dest bixînin ji bo milletê Kurd
بله گلک صاحبی سپاس ککو نها امی درباسی مجارا سیا ببین مجارا می سیا نجات پرستیا ترکان سینور اندی د ناف سینور خدا جنامینه yani roje tiştek derte orte ez ê hema van demê dawî çi bûne ez dixwazim wek kronolojiyekî bînim çend mehberê li Konyayê malbateke sax Kurd malbateke Kurd sax ji alê nîjatperestên Tirkan da hat qetilkirin bawerke heft kes bû baş e mala wan ava baroyên Bakurê Kurdistanê parêzerên Bakur ji wê dozê ra xwedî dertên mala wan ava ve dîsa di van demên dawî da bala Mervileyê şaredariyên bi ser AKP hin konserta iptal kirin. Ewlê konserta Aynur Doğan iptal kirin. Dûra jî a Metin Kemal Kahraman iptal kirin. Lê ew têr nekir. Ew têr nekir. İcar şaredariya Edenê û a Mersinê ku di destê CHP dane ew jî rabûn bi navê tartûfe wek şanoyek bi Kurdî dihat lêstin ji bo wê ku ew şano li wê derê bê nîşandan ji gel re miracaatê şaredariya Edenê û Mersinê hat kirin şaredarî berê wan da parêzer evên parêzer walî parêzger navê wî vêgavê min ew kir min nav hevxist walî lo em bêjin bi qaydê wan bêjin berê wan dan warî warî jî got ne misogere nave guncav nîne û qedexe kir ew her du ew jî şano jî li wê derê natin ew kirin îcar kek baran hema em mijara siya cardinê ji te dest pê bikin tu dibêjî çi ji vê nijatperestiya Tirkara ew ê çawa vejme wan Kêhan fê niha nijatperestiya Tirka taze nine tiştekî acib jî bo me nîne her demekî hilbijartin êser bibe de nijatperestî bilindtir bibe ev taktika yên evênin desthilatarên yên Tirkiye dikarin bi hemû şêweye milletê Anatoliyê ew bikin di xewra bikin û bi yek tiştê jî hemû bi xwe vegirin ew jî li ser mixabin nijatperestiya yên Kurd û Kurdistanê demekî wekî min got gavadinê jî min got e mesela Kurd bibe ava çema jî ser me da yani di çimiqînin tew ewa wan çênabe yani xema wan jî çênabe tamaşa evê bike medya wan bike di medya wan da di rezefîlmê wan da tamaşa bikin hemmiya da belê pesendariya evê pesendariya nîjada xwe dikin belê pesendariya wî dikin yani yek berazekî dikin hezar hev şêrê hezar hev şêrê wan yek leşkerê wan ew nake tevlê wan nake yani mesele ji nûva honandina nijatperestî li Tirkiye taybet van demê dawî de birasî gelek zêdetir bî ne tenya li vê derê dîbîne ziman dirêjiye Başûrê Kurdistanê dike ziman dirêjiye hemû cureyekî li kê derê dibe bira bibe ez çîrokê Kurd çîrokê dixwazim hez bikim yekê xwedî bir bawer însanekî mûnewer bû ji me ser meselekî münaqeşe kir mesela hatî ser mesele Kurdistanê mesele Kurd gotek ek baran ya ma em birayê hevdirin boçe nabeyne me de rast bêjî ez ê dibêje em birayê hevdinin yani millet hemû milletê dunê birayê hevdûnin tu wekî îronî temaşe bikî lê em dikarin cîranê hev bibin cîranê baş an cîranê xerab e çawa dibige min got niha çend sal e hûn bi navê Cumhuriyeta Tirkiye hûn devletê birêva dibin ama takriben 86 sal 88 sal got erê min got tu jî nabêjî damezrandina vê devletê de
Kurd xwedî erkin eger Kurd nebanan vê derê tekoşîna yên azadiyên neçû serî û miletkî çêne dibû, devletkî çêne dibû. Rast bu ere. Em got başa bira ma 85 sal evê hema bira 2 sal jî ême ma çi dibe bira. 2 sal jî bi navê Komara Kurdistanê bibe çi bibe qiyabet dibe ma öyle olur. Kurê baş çima ji sera 80 sal 90 sal dibe çima ji bera 2 sal abi. Yani biratiye manje yen komünist manje bigre ez komün hineki herkes henen ekstrem rezam jwara heye. O gelekçi hazdikim jwana wana tu gotrem tune le ne prozente wan hemu. De mesela Kurdu Kurdistan'ı de yek hiç farkı manje tune nijar perestiya Türkiye vallahi em biçin hivi da le hivi da deselatar bibin jidesi ban wara evren hivi desok babejin ve hivi helveşine. Yani akosa tırs de zikevandaya tırsa yani her imezin evki li başırı Kurdistan'ı devleteki federe çebiye li Rojava'yı Kurdistan'ı Kurtuki ması yani gehazar rahne Amerikan'ı serbike bir nevi Kurdat şirketi kuyakirin deherişi ve deri bikin tahammülü ve deri neken ama veki minak ve çendi viyale Sarı Kumarı Türkiye hep evinki dike le rasat mı jugudari kır da beşe de sinur da le Bakure Suriye 6 kilometre da be Kurt ve deri müsaiteniz boyu var. Be ve deri ne minen ev jve der kemen kur baba eğer tu temsilkar Xwedayê em bêjin wala Xwedê tala û desela dayî te û tu dibêje ev gora bava ne ma tu Xwedê çêtir dizanî. Eger Xwedê tala dikar bû bu kirana ev xwe kirana ev gotana baba Kurd li vê derê cîwanin em wan bigire bavên Afrikayê bavên Asya navîn em bavêjin Ekvatorê niza bavêjin cê sarincê kur baba Xwedê tala qarşî vê îşîna de tişima qarşî vê karê didê. Yani çîrok mesele biratiya wan İslamî jê biratiya yên çepîtiyê jê dema were ser asasê Kurda hemû tişt xilas dibe hemû kes dibe nijarperest hemû dijberiya Kurda dikin Kurd ji bo wan tiştekî acêbin tişkî balkêşin lê ew ji baş dizanin eger Kurd li Rojhilata Navîn da bi ser axa xwe desthilatdar bibin mînakê herî baş ê bibin demokrasiyekî herî baş bînin Rojhilata Navîn خوشمری اول و دری به کمنات اول و دری آزاد ببن کریستینی وان آشری وان کلدانی وان جوهی وان اسلامی وان زردشتی وان ازیدی وان علوی وان همه دی آزاد ببن باشیر کردستان جوانا مینا که به صدان دوست روزنامه هی هر یکی دکار دنگی خو در خینه ترکان اوی وان تونه لو دری دستلاتاری دایوان temsilkari wan heye. Keldani henin ve deri temsilkari wan henin. Cuhuy henin Hristiyan henin hemû mafî wan ve deri da aşkerey. O ne devleti ki tawayî devleti ki federal û bi her dalî de hatî dorpêş kirin dîsasê mînaka herî xweşike di Rojhilata Navîn da hemû kes dibînin hinek xêrnexwastenên navê de. Ez Kurd bibiro kekî biro biraber dawam bike. Berê gelek spas. Kek Murad niha wek tê zanîn ew Kurda van vê heftiya derbasbûyî pir behsa wê rêzefîlma ku di ATV da derket gurê bi tenê. Behsa wê kirin ku di wir da çawa heqaret li Kurda tê kirin her tişt tê berevajî kirin dibêjin Musul bajarê Türkmenaya li xur û Türkmenin Kerkûk li xur û Türkmenin dibêjin mehkemê wê derê û ê ku camerê ku wî derxistina mehkemeyê Tirk ji hakimê Başûrê Kurdistanê ra divê hûn nikarin min ew ku bikin hûn piyonin hûn piyonê Amerîkan ew filan û bêvan îcar wala ez para xwe dibêjim ha yanî wana 100 sale piyontiya Amerîka kir hema birayê me jî li wirê 10 sala bikin bavê kevrê Xwedê bariye ye. Îcar wek aktivîstekî mafê mirovan ez dixwazim ji te bipirsim. Wek em bêjin wexfa mafê mirovan we raportekî di derhek mafê mirovan da we
ew kir dewirda bala mikişan herî zêde hûn li ser îşkence sekinîne ku li Tirkiyeyê her ku diçe îşkence zêde dibe û herî zêde jî li bajarên Bakurê Kurdistanê zêde dibe. Tu li ser wî bipeyivî û ev doperê hanê li Diyarbekir operasyonekî çêbû di seriya bîstî da rojnamevan hatin girtin. Ew jî bi tometa endamên rêxistinê vêga mutlaka tên girtin. Li ser wî jî ez dixwazim bîr û rayê te bistînim keremke. Ewlî ez dixwazim vêya bêjim niha divê gelek em bizanibin ku li Tirkiyê partiyên nijadperest ê ku ray dîstin ji sedî nodî zêdetir. Ew bixwe dibên em nijadperezin em ji wan tişkî fehm nakin em dibên hûn ne nijadperestin. Em dizanin ku Kurd zimanê Kurdan jî hêdî xerabî ye. Em wek Kurda dibên em di wexta melez girtê de em bi were şerkirin, em bi were mirin. Di Çanakkale'de em bi were mirin. Tenê em di mirinê de dibin wek hev. Dema ku em serwerî dixwazin ji wan, yani serwerî çi ye? Ez dixwazim di şaredariyan de ez xwe birêve bibim. Wê wextê qayyum tê. Yani zatî Tirk ji sedî nodî zêdetir partiyên netewperest ray ditin. Ya ewil ev e ya duyem jî weke te jî got wexta mafê mirovan di nodî de hatiye avakirin di şeş cihan de bi rêxistine ji nodî heya vir ve herî işkenceyên zêde hatiye kirin di 2021 de bû. O zêdetir jî dibe. Îsal jî ji bo Diyarbekirê ez dikarim bêjim di 5 mehên dawî de 143 kes bi ê ku işkence dîtine û xizmên işkence dîtiyan serî li wexta mafê mirovan ya şaxa Nûnertiya Diyarbekirî serî lê xistiye. 143 kes. Niha kek baran jî dikare bêje li Almanya ne 143 kes, 3 kes bi tohmeta işkenceyê tedavî ve lûr Almanya cî yani her derde heje yani kes kabul nake lê li vir tenê li Diyarbekirê 143 kes gotiye me işkence diye. Ji me re jî pir normal bûye ne wisa Murat? Ya divê gelek em normal kabul nekin. Em kabul nekin yek jî be. Yani weke me goya hişmendiya me jî carna xera dibe. Em her yek mirovin mirovek bi Tirkî dibên birîcik. Em her yek bi qedirin bi qîmetin mafê me wî ku wek mirovan bijîn heye. Em vîya qebûl nekin. Tirkî bi hişmendiya me jî dilîze. Ya duyem mesela em dibînin 273 kesên aktivîstên mafê mirovan ceza xwarin. Ji wan her yek jî ez dikarim bêjim lê pir dû dirêj nekim. ASM jî li Diyarbekir roja çarşemê 21 kesên ji çapemeniyê hatin binçavkirin. Çar roje dibin ev roja pêncaye, roja çarşemê hatin binçavkirin. Çar û çar rojên din jî li ser zêdekirine. Ji bo çi hatine binçavkirin em jî nizanin. Wek ez jî çûm di binçavan de wan ziyaret kir. Ew jî nizan ji bo çi hatine binçavkirin. Ji ku em zanin çi bûye li TRT xeberê de xeberek derke. Ji bo parêzeran divin dosya veşartiye. Hûn nikarin dosya bibînin ama TRT bi her tiştî bi belgeyan dibe ji bo vîya hatiye binçavkirin. Divê gelek em vîya qebûl nekin. Li Tirkî mafê me yî ku xeber stendinê heye. Tirkî dixwaze xeber ji vir dernekeve. Yani ev işkence kiryarên nebaş zêdetir dibe o dixwaze gel ya jî rayedar ya jî dewletên ne li Tirkiyê din bi vîya pê nehesin. Lê em jî dixwazin her care em bi vîya bilêv bikin. Gelên navnetewî jî vîya zanibin.
mesela em dibînin işkence bi piranî li ku zêde bûye, li taxan zêde bûye. Peyvekî kekêbaran hebû, çima gel dernakeve derve. Herî zêde işkence li derve hatiye kirin. Dema ku mîtîngek çêdibe, polis bi zulmê, bi zordariyê gel belawela dike û dixebin çavan. İşkence zêdetir bûye. Em diya bi xebatên wexfa mafê mirovan jî zanin, ya jî bi xebatên îhadê jî em dibînin. Her carê diya zêdetir dikin, işkence zêdetir dikin. Dixwazin gel tişkî nehesin. Em dizanin ki hem her carê zêdetir dikin lê em her carê peyvekî din dibêjin. Do ji göçî zera İstanbulê 16 kes hatibûn bin çavkirin, ji wana 5 kes 21 kes hatibûn bin çavkirin, ji wana 16 kes hatin girtin. Mesela pirsek wiha hebû. Yekî gotiye işkence devletê dike. Elbet işkence devletê dike. Çünkü işkence bi wek mana wî çi ye? İşkence devlet çawa dike, polis dike, leşker dike, cerdevan dike, yani devlet bu xwe dike. Diğer gotiye ji ber vê yekî gotiye tu endamê rêxistinî ji ber vê yekî gerek tu bêgirtin. Niha em dibînin peyv nehiştine. Nahêlin peyvên me derkeve derve. O her carê jî viya zêdetir dikin, em jî hêvî dikin ku yani mesela me goya CHP tartûfe nahêle bêlîstin. CHP jî nijadperest e. Em ji CHP çi dixwazin ku? Yani demek ki mi viya gotu bu. Murat hinek Kurd dibêjin divên hema bira Erdoğan here kîtê bira were. Ji wê bonê di nava Kurda da li Bakurê Kurdistanê vêga trendek wisa çêbiye ku dibêjin em ê dengê xwe bidin Kılıçdaroğlu û CHP. Ez dixwazim li ser wî jî çend gotin. Yani niha konkujiyan ku devletê kirine bi piranî di dema CHP'de bû. Ez dikarim konkujiya Ermenan bêjim, ez dikarim Seyid Rıza, Alişêr, Dersim, Geliye Zirlan, vana giş di dema CHP'de çêbû. CHP ne guheriye? CHP divê ez bixwe devletim. Tenê niha bin dest e hêzek jêr lazim e. Kurd tenê êke li ser xwe ne êke bi rêxistinê Kurdin dixwaze Kurd bîne cem xwe. Lê em dizanin CHP jî jê din partiyên din ne cuda ye. Ew jî divê ez devletim, divê dewlet ya min e, devlet bi tek zimanek tenê ye, yek zimaniye, yek welatiye, yek aliye. Yani her darî CHP niha çawa dike xwe xerab nake, AKP xerab dike. Yani CHP şaredarî wexta ke tartûfe tê lîstin, yani lîstikek bê lîstin tu iznê ji kesî nastînî. Yani CHP şaredariye CHP dibe ku bi gota erê tamam sersera serçava. Ew naxwaze bêje na tenê dibê tu gerek her êwalî jî qebûl nake. Yani ji ewil dewlo ye. Yani em her yek Kılıçdaroğlu ji bo Kurdan yani derdorî dusê mehberê Kılıçdaroğlu hatibû vêdira. Bi xwe gelên ku di civînê de bûn bi piranî viya pirsîn. Di zimanê zikmakî de wê tiştek çêv ve Kılıçdaroğlu bersiba viya jî neda. O her yek jî dibin zimanê zikmakî wek şîrê dayîkê jî helal e. Herkes viya dibêje ama qebûl nake. Ew bi xwe jî qebûl nake. Yani weka ewil jî min got Kurd bi hêz nebin, bi hevdû re tev negerin, elbette wê Kılıçdaroğlu jî waniye bêje, Tayyip Erdoğan jî waniye bêje. Ji ber wekî divê gerek em bi xwe hêz bin, bi hêz bin, bi Kurd bin. Yoksa nabe. Gelek spas. Niha em derbasî mijara xwe çara bibin. Mijara me çara Rojavayê Kurdistan heye. Murat hema tilwirî em ê ji te dewam bikin înca. Wek tê zanîn ku vê heftiya çûyî derbas bûyî di serê heftiye da ya jî heftiya çûyîn da
Tayyip Erdoğan go em êrişî Rojavayê Kurdistanê bikin û wek ku meriv ji televizyon û ragihandina wan fehm dike hedefa wan da min bîçû til Rifetê ye lê em halê Efrînê li ber çavê me ye halê girê spî û serêkaniyê li ber çavê me ye bi rastî wexta ku Efrîn dikeve bîra min psikolojiya min hinkî xera dibe yanî li wir însan dibin çi zilmê dane insanê me em zanin ku dibin çi zilmê dane îcar Tirk dibêjin ew navekî li wan kirin ewlê digotin artêşa azad ji bo wan başiyê gotin artêşa netewiya Sûriyê Sûriye Millî Ordusu ji qebilî wan ba wana didin pêş û dibêjin em ê êrişê Rojavayê Kurdistanê bikin lêbelê ji alîkî da Amerîka bertekêşan dide ji alîkî da jî Rusya pir meriv divêxê naxwaze yanî wexta ku Lavrov hat Tirkiyê ez bawerim eger ku li hev kiribûna vêgavê êrîş kiribûn û wisa xwaneye ku hese de jî dibêje em amadekariya dikin û bi Sûriye ra jî ketiye nav hin temasan tê çi vêjî di vî warî da keremke derdê Tirkî ne tene min bîçe ya jî aliyên dinê derdê Tirkî destkeftiyên Kurda ye yani metre bi metre diçe naxwaze Kurd destkeftiyekî bigire yani çünkü dizane ew jî bi xwe dizane Kurd dawiya dawî wê bi hevdûre bixebitin yani başûr û Rojava wê bi hevdûre bixebitin çünkü pêdiviya wan bi hevdû heye ewlî Rusya Lavrov gotibû dibeke bibe lê paşê ew jî zimanê xwe guherand Tirkiye ji aliyê din ve yani li hundirê Tirkî her diçe xirabtir diçe dixwaze Tirkî ve dîsa konsolîde bike ji ber wê yekê jî ji ku kare yani em dizanin Tirkî di destkeftiyên Kurda de dema destkeftiyên Kurda de dibin yek her yek hem êku ji xwe dibên çepgir êku ji xwe dibên îslamîst oldar êku ji xwe dibên rastgir giş dema ku peyva Kurda derbas be giş dibin yek ol dij wî dixebitin serok komar dixwaze li hundir tiştan baştir bike wê çi bêje bêje li vir aborî xerab e ji ber ku em li Sûrî şer dikin ji ber wê yekê jî dixwaze here Sûrî lê em dibînin ji aliyê din ve Amerîka jî hêdî hêzên xwe dişîne Rojavayê Kurdistanê Amerîka bi xwe naxwaze Rusya jî niha dişer de ye nikare de her Ukraynayê dişerekî dijwar de ye li wir xetimiye nikare derkeve nikare pêşve biçe dixwaze hêzên xwe ku li Sûrîne bikişîne dîsa Rusyayê ji bo şerê Ukraynayê Türkiye jî dixwaze Türkiye jî dibe Rusya dema ku Rusya derke ez têkevim wê lê dawiya dawî Rusya lê nêrî ku ew derkeve wê Amerîka têkeve wê dire Rusya jî dudiliye yani wek Amerîka raste rast nabêje ez naxwazim lê dixuye ku ji ber ku Amerîka nekeve wê dire Rusya jî qebûl nake Tirkî dibeke tiştekî waniya bike yani ewlê em dikarin bêjin ev ya bêhêşiye yani bêhêşiya Tirkiye ama dema ku ji bo Kurda tiştek hêzek Kurda xurttir bibe Tirkî bi vî awayî dixebite Tirkî bi Tirkî dibên ya beka pirsgirêka bekayê dibîne ama Kurd jî ne wek Kurdên berîne Kurd jî zêdetir bihêzin lê em lê dinerin li binxetiya jî li Rojava Kurd jî hîn nebûne yek yani ji aliyê din ve em dibênin peşmergeyên Rojê hene lê aliyê din peşmergeyên Roj qebûl nakin bi piranî bi Sûriyê re têkil dîtînin hîn hêzan yani dibe ya hêzama ji hundirê me ye yani wîya nabînin Tirkî dibeke tiştek wer bike lê hege Amerîka balafir nehêle balafirên Tirkiye bê bikaranîn Türkiye nikare ji wir derkeve wê derdê wî xetere bin
ابوریاوی خطره بن بخوا از خمگینم از بخوا از دویم گرک یک کردکی جی قبول نکه تشتکی وانیا بکرن لروجاوه کم زیده خورد غلط لی دستکفتیک هیا ام هر یک نهیلن کو ترکی تکه و ویدرا چونکی دخوازه لور başvuru navbara başvuru rojava kutbuke derdevi ne tane çıke yani evlur 3 kilometre kurahiye duhaze evji dizane ki davi çarperçen Kurdistan'ı ve bencem heptu le jinha ve duhaze kutbuke neheyle em her yekşi le dijviya em denge xozeyde bikin em kabul gelek spas naha kekbaran Erdoğan dibe eme 2 kilometre kurayı ji Reyhanlı'ya ji Hatay'a dest pê bikin hettane Şemzînanê û ji bo viyanê jî ketine nav Amadebaşiyan artêşa xwe dikişînin nav axa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê û bi Rûsya ra û bi Amerîka ra dikevin nav pêvendiya lê belê ew price berdevkê Wezareta Derveyê Amerîka dibêje em me dilgiraniya xwe êşanî Tirkiye daye me ji Tirkiye re gotiye em dilgiranin em naxwazin ku hûn êrîş bikin û em hêvî dikin ku nekin heta pirsek jê dipirsin dibêjin Mezlûm Ebdî dibêje ku îcab bike em ê bi hêzên xwe û em ê bi Sûriye re li qarşî Tirkiye têkevin şer em dixwazin ku Sûriye di alê hêza hewayî da me biparêze tijviyara divê çi dibêje me em li ser helwesta xwe ewilin em dilgiranin ku Tirkiye êrîşî wir bike ku Tirkiye êrîşî wir bike ew ê xeterî di şerê hember Daişê de jî çê bibe gelo Amerîka Rûsya rejim çünkü weka ku rejim naxwaze ku Tirkiye êdî êrîş bike heta dixwaze ku ciyê ku Tirkiye jî ketiye derê û weka ku di nav rejîmê û Hesedê da jî hin pêwendî îndî pêwendiyê vekirî îndî dest pêkirine û tê gotin ku ciyê ku Rûsya hinek dibêjin ku Rûsya wîrê vala dike ji ber şerê Ukraynayê û hinek dibêjin ku ew ciyê ku Rûsya vala jî dike wê İran têkeve gelo ku İran încer têkeve wîrê wê Amerîka çi helwest bistîne ya İsraîl heye li wir meriv gerevan teba de berçavê xwe kerem ke Mamoste spasım de evê da dest pêkin ha bê mantıqa şer mere bizanî çima şer ji bo çetê ava kire tu sedemê evê de me temaşe dikê deselatariya Tirkiye temaşe dike sedemê tiştê nîşan dide ben eleşkarî ji Rojavayê Kurdistanê tê ji başûrê Kurdistanê tê ji ber vê sedemê jî dibe em bi her şêveyê te de holê wê derê bikin û heta îro jî tu hukuka tu devletê negudar kirin hemû bin pê kirine û gor xwe jê tevgeriyanin eva piçek jî Kurd û Kêmasiye ya jî rêdayînan yên devletên emperyalan devlet emperyal ji wan tiştera ji xwe rê nedana ne mümkün bu devleta Tirkiye bi her şêwekî dest û milê xwe li ba bike û tevlî ew ve sînora derbas bike yani Sûriyê Sûnî jî bibe lê teqrîben 9 sale hatî peşekirin her parçe Kurdistanê de me bixwaze îran netêde hemû ciyada destêrejayî dike niha em temaşe bikin çi li Rojavayê sînorê Rojavayê Kurdistanê çi ji başûrê Kurdistan tu herîşekê ne ji Bakirê Kurdistanê re hatî ya jî ji Tirkiye re hatî kirin ev tişkî wisa tune yani çîrokekî wisa ye tenya ji raya giştî bikaribin amade bikin nijadperesta xurt bikin ta ku bikaribin ki sedemekî ji xwe re nîşan bide îcarê niha gava dinê ji me gote destkeftiyên Kurd bi navê Kurd ve hiç fark nake tenya bi navê bi Kurd dixwaze bi cehş wê derê desthilatdar bin xey nake bi wa dê evê herîşê wê derê bikin nêlin wê derê bîn bikirin ji ber wê sedemê jî xerîb nine tiştekî ecêb nine
دوی داره ده روشیه هر مدن یعنی دولت خوبکی خدان دموکراسی دزانه خدان حق و عدالت دزانه یعنی سوژه مثلا شخور اول ایرو روشا کردستان اگر 4 پارچه نابین 4 دولت داتی پروا کنه سدمه ما بریتانیا بخویه امریکی بخویه فرانسیس بخونه افانا اکتوری هری مزن که وانا به کراساتی هنین سری ما حتی ایرو روشی دوی خطا خودشون دا گفنا بتنن جبر ککو از خوازم تکم نابره از خوازم تشتکی بپرسن کرن لگوراته لگور جنابته دوی کو کرد چه بکن از خوازم از وی مراق دکم کرد چه بکن ل روجاوای کردستانه کرد چه بکن از نها شو تیم در اگر او ببه نها همه چیز به هبو بگریدای نرازبونا امریکایه بدف کی نرازبونا خو نشان داین تو تشتکی زده ifade ناکه اگر تو تندی وکری اشکره بجی کی از پیشبر و تشتکی من نکارن در باز بدر ببن او هلوسته ل امجر نرازینن ل وندیسا دکارم بکبن برید از وصفیم دکم بریا مثلا افسچیروک افرینجی وصابو خیر نخواست پرووکاسیون چکرن پشت پرووکاسیونجی نبنا نظام چند روزه داشتی افرین چو جدار افرینه بگه همون کوکاویج بدره راکرد یعنی از نیگریا کردستان بیکرد که نه پروژه نه جه 30 کیلومتر کربوناوی جبدره حتما به شباب هایان سرسینور نبنا کوردیناسیون تکیلیه کرده خود کرنه کرد جه ارد خودور خستنه یعنی دوار که دبیا جنوسیت ده به جنوسیت نوی جنوسیت نه کاری او که تو بساغه ملتش قتل دکی تو اردوی قط دکی او دکی تو بج ابدر گورا وطنه ام تبزن در کدنه ام عرب لوی داره بيجي بکن اوا کمبرا عربا که با آسیا دوی دا چکرن بریاوی اسا چکر پشتوی صدام حسین چکر نباین زاپوی دهو که اوی منطقه زبی همو بیرامده یعنی همو سینورا 10 کیلومتر 15 کیلومتر کربوناوی همو بالا کرده سدمی همو او بو که کرد جه هفدو دور بکیون کرد جه اردنگاری خود دور بکیون ملت یه شکوکا خود دور بکیون همو تشتی خود دور بکیون جبر سدمی از نرازی بینم امریکا جی ترنا بینم پرجی به اونا حقش نبینم مثلا چیروکا روسیه تشتکی ننید چیروکا روسیه داشت خود ترکیه به دو آلی دیده مثلا اوکراینی داد دو آلی داشتی دانستندری خود ده به روسیه راجی دانستندری خود بردوام دکه جوی روشیشی حاضر که استفاده بکه شو قصد کار به ماکسیموم استفاده بکه اوی بخوازه بکه وزیر وان دروای دست پکی او دا بیدنگ ما او ما لی تو دما که هندور دا تو تماشات که هندور سوریه تماشات که دوار لوجستیکی دا گلک جیها پیش حاضریه اوی هیه پیش حاضریه خوب پاراستنه هیه یه منطقه هنه دوی واره دا روسیا رول که دنه دلیزه حضر که حسده و اوی راست راست بگیشنه هر دو رژیم سوریه بگیشنه هر دو yani fermi bir gecenin nerede şu böyle ama da beni de tekvi van gelek kortan danışandırı van gelek heye o taybeş mere ev nişan bide navi bajar bir buçuk cebala pergahte de peşbere müsebirim nabiş büyükler Kamışlı kamışlı var yani kamışlı da hin bala pergah ben deste ev daye rejima Suriye daye ona bir şey eve, na bir şey ben nasıl kurda dahi. Yani tişteki devir teslim bu, roje ki ev devir teslim işte bu khazan. Ev gelek aşkerey vekiliye. Liba Rojava Kurdistan'ı yek rezi yek rezi tüne yek dengi heye. Tahammura tişteki dini tüne, hezeki dini tüne le Rojava Kurdistan'ı. Hezem peşmerge به ده هزار زیادتر پیش حاضری خوکری همون چیزی خوکرنن تبلیغ شر داعشی بودن طرف تجربه خو هنن دکاده دا حتی ایرو روزه ندان هزی پیش میگه که به اوی روزاوای کردستانی نیشتن و در یک مخالف کی بمینه
کی محالفت کردن سگرتن خستن اندر سجن کردن دوی باره داشی او تنیه تحملی تنیه اده باشه تو یک تیپی که دم اساسا جی aynı tişte bu nahacı aynı tişteye yani rastı em division hene tişte ben abi kurdayı le Kurt bi destê xweşê zulmê li Kurda dike. Ew tiştê ji geremere bibin ew jî rûreş bike ew jî dest nîşan bike. Tiştek wisa jî nabe dijminatî teniya li Rojavayê Kurdistanê pêşberê Rojavayê Kurdan naben ji ku xala me pêca dawî ji xwe em ê hema vê gavê derbasê xala xwe yî pênca bibin baş ji te hema di sînorê Başûr û Rojava da di pirasê marka da derbasî Başûr em bibin û li wirê bi rastî êrişek piralî li ser Başûr heye ji alîkî da Tirkiye êrişî wirê dike bi hinceta PKK û 6-7 baregeh Karakol her çi be navê wan ava kiriye li wir û ketiye nav axa Başûr ji aliyê din ve PKK ji ber şerê PKK û Tirkiye derdora 300-400 gundî da vala bûne xelkê wan gunda vêgavê ketine debara wana distiye Dewleta Federaliya Başûrê Kurdistanê daye û PKK ew jî têr nake dibêje PDK xayîn e û PDK alî tirka dike û car bi car li hin deran êrişî pêşmerga dike herî dawî li Şingalê pêşmergekê revan di nizam aqîbeta wî çibû û li alê Amêdiyê jî êrişî xaleke pêşmerge kirin. Dîsa İran car bi car tedî hinek dem derbas ve pazdekî bîstkî mûşekekî davêje Hewlêrê dibêje em li Kurd dixin em li Mosadê dixin. Kab Mosad li wirê çi dike ez nizanim Mosad kolwir viya çi ewka bavê me bû. Ji alîkî dinê ve Hizbullaha Iraqê ew jî bi drona li Hewlêrê dixe li wan der û dora Hewlêrê êrişî wesayîta dike filan û bêvan û ez dixwazim li ser vana ji kerema xwe tu bipeyivî tê çi bêjî çima hewqas êrîş çê dibin hemam usta wek me de gavadmecê dest nîşan kir li Rojavayê Kurdistanê otorîtekî bê îrada milletê Kurd wê derê ava bû bê îrada milletê Kurd ava bû ew berdewam dike ew tesîrê xwe ew me re dikarin protîpa ew ê bibîne rejîmê bîne li wê derê bîne protîpa rejîmê çi bû rejîm çi dike niha çi tê kirin niha jî tu temaşa bikî daxwazekî yên netewî li Rojavayê Kurdistanê binivîskî bû wekî konseptanên pêşiya xwe yek bikare ji me re nîşan bide ez özür xwe vê derê bixwazim ji xwe yek nîşan bide kêmtirîn ji otonomiyê bigir yani ji federalizmê bigire heta otonomî heta xwedmuxtariyekî navê Kurdistanê tune keko navê Kurdistanê li wir tune mesele li wê derê wê çavê dibe me re navê evê deyne ew der destkeftiyê Kurdistanê annene ew dibe me re dest nîşan bike heger ew destkeftî Kurd teniya diçin xwe kuştin ji bo evê daişê didin kuştin dibin paramilîterê hinek dewleta li wê derê xwe kuştin û tu destkeftiyê Kurda tune bise wê derê destkeftiyê Kurda tune xezencê Kurda tune têkçûna Kurda heye têkçûna mîjoyên yên netewî heye ew li ji ortê de radibin hîn jî li wê derê behsa konfederalîzma rojhilatin avîn bête kirin keko em werin ser Başûr wexta me dema me kême em werin Başûr keke henefî direk rastserasa wî dibêjim ew çîroka li Rojavayê Kurdistanê her dem li Başûrê Kurdistanê hate ceribandin heger bê bîrawe di noda dudiya da yên cara yekemîn herişê Kurdistanê hate kirin bi navê duyemîn pazayê tevavê hate kirin û gelek warê cî warê Kurda hate şewitandin talan kirin di wê demê de heta ki bersivîkî xurt xwarin wan xistin birin di wê derê de bê tesîr kirin niha
em bixwazin naxwazin yên devletên dagirker tücara dê rehetî nedin Başûrê Kurdistanê. Çi jestê wan tê ew bikin? Belki me eşkera nekin, ben evê xwe bikin, bi alîgirê xwe bikin, bi paramilîterê xwe bikin. Wekî heştê şaibê be, wekî Hizbullah be, wekî hêzekî ava kiririn niha li Şengalê girêdayê heştê şahbê, ala heşta şahbê, ala PKK û ala evê bi hevdûra dar dikeve. Yani ji vî rûreştir tiştekî dinê rûyê erdê de heye. Eger tu niha biçî desthilatariya Başûrê Kurdistanê bi çeka hêrişê baragehê wan bikî, bixwazî wê derê têk bibî, ji vî rûreştir rûyê erdê de tiştekî heye. Yani tu tamaşa bike niha çend heb kanalên yên Başûrê Kurdistanê ji Kanal 24 bêje, ji Rûdabê bigêje, Kurdistan TV bibêje, hemû kanalê de tamaşa bike. Yek televizyonekî dibêjin ki PKK wisa kirî, PKK wisa kirî, PKK dijminê tekî PKK ew dike. Hiç ve propagandakî wisa tiştekî dîtiye tune neye. Lê tu kîja televizyonekî evê vekî çapemeniyê yên PKK vekî behsa dijminê herî mezin dikin ji Kurda dikin. Behsa Kurda dikin. Dijminatiya Kurda dikin. Dijminatiya desthilatariya Kurda dikin. Yani kesekî dijminatiya desthilatariya Kurda bike, ya yek hêvekî, yek ew kime destime, yek hêvî kime destime de heye. Eger hûn hêrişê wê derecî bikin, ji we cihêdî dunyayê de ji we tiştek ecîb tune ne, hûn nikarin bibin Kurd. Ev mejiyê Kurdayetî ne, Kurdayetî çê nabe di wê derê de. Tu yek desthilatarîkî, yek evkî hêvîkî me heye, ê Kurda heye, hemû heye, tu bi her şevê hêrişê wê derê dikî, rûreşiya te heye, vekî dinê tiştekî çê nabe. Rast e Hizbullah hêrişê bike, bi navê hîjeta evê ji xwe re nîşan bide, jûriya nîşan bide. Zîl wê derê, Mossad wê derê, belkî bin 10 qat em quvvet bavan wê derê. Tiştek wisa ji xwe derê, çîrokê xwe, anca ew dikin raya giştî xwe ew bikin. Mossad li wir viyan nikarbûn êriş bikirin hekeko. Na baba, na tiştek wisa Ne İran û ne jî Hizbullah. Ji bavê wan zêde bu karaban wê tiştê bikirana. Jarê ew dikarin raya giştî xwe bixapîne. Lê raya giştî Kurdistanê nekane vê tiştê bixapîne. Tiştek wisa çê nabe. İran bi paramilîterê xwe drona didin, rê dikin, teblî hevî dikin, herî ew teblî hevî têr nake. 2017 da wekî hûn hemû dizanin qanûnê kêpingehê li Kurdistanê hat avakirin ji bo kî bin erdên yên dewlemendiyê Kurdistanê Kurd bikar bîne. Lê niha dewleta yên merkezî hez dike ew ê biryarê pûç bike, wê biryarê ji ortê rake, ji holê rake û desthilatariya Kurdistanê bin pê bike. Ka em ê încar viyanê ji Kek Murad bixwazim bira ew şirove bike. Kek Murad niha Keko behs kir kanûna petrol û gazê ya Başûrê Kurdistanê heye. Li gorî em bêjin kanûna bingehîn ya Iraqê a federal, Başûrê Kurdistanê mafê wî li ser tasarrufkirina petrol û gaza Başûr heye. Wan jî ji bo wî kanûnekî derxistin. Lê vê paşiyê ew Mehkema Bilind a Bexdayê ewan rabû biryareke derxistin gotin ew kanûna petrol û gazê ya Başûrê Kurdistanê ne li gor yasaya anayasa Iraqê ya a federal e. Dikin gedaviya çêbû di dema ku şerê Ukrayna û Rusya dest pê kir pêwîstiya Ewropiya bi ew karra bi petrol û gaza Kurdistanê çêbû. Çünkü hat bahskirin ku ew petrol û gaza Kurdistanê ji Ewropa re bê rêkirin tam di wê demê de êriş jî zêdebûn û ev biryar jî derket. Ez dixwazim ku tu hinekî li ser vîya bisekinî û van êrişê piralî li ser Başûrê Kurdistanê tê çiwa tê gelo dixwazin ku wîrê bixeniqînin, di ciyê xwe de bifetsînin. Ez dixwazim hinekî te behsa wî jî bikî. Niha li dinyayê piştî şerê Rusya û Ukraynayê
krizek petrolü heye. Li mesela Velatên Rojavayî ambargo danî ser Rusyayê, petrola Rusyayê, gaza xwezayî ya Rusyayê qebûl nakin. Li wir qîmeta Kurdistana başûr zêdetir bûye. O başûr jî dixwaze ji aliyê aborî ve jî xurt bibe, ji aliyê siyasî ve jî xurt bibe, dixwaze petrola xwe bişeyne. Aborî xurt bibe ve siyasî jî xurt bibe. Aynen öyle. Divî warî ne Türkiye, ne İran, ne Suriye jî vêya qebûl nake. Ya sêyem, yani mesela İran bi mûşekan dixwaze qers bike, dixwaze Başûrê Kurdistanê tena serê xwe nikaribe tişkî bike. Ya ji aliyê din ve Türkiye li Başûrê Kurdistanê çend cihan xistiye bin tesîra xwe. Ji bo çi werbûye? PKK li wir dibe ez li virim, hûn nikarin bên vêde. Li wir divê gelek em vêya zanibin. Yani başûr serwer e, başûr desthilatdar e. Divê her rêxistin desthilatdariya başûr qebûl bike. Em lê dinêrin PKK desthilatdariya başûr jî qebûl nake. Her rok gefa li başûr jî dike. Ji aliyê din de em dikarin vêya bêjin. Li Iraqê sê beş hene. Aliyê Kurda başûr, Bagda û Basra heye. Bagda bi xwe dixwaze dewlet, yani dixwazin sê beş bin. Yani Kurdistanek azad be, Bagda û derdor ve Şîî be, Basra jî bibe Şîî. Lê İran naxwaze, vêya naxwaze. İran dizane ki bu petrol bi piranî li Musul û Kerkûk û li Kurdistanê hene, Basra bi qîmet nîne. Ji bo vêya jî qebûl nake. Türkiye jî alîkî ve qebûl nake. Çünkü başûr xurt bibe weke te jî got di aliyê siyasî ve jî wê xurttir ve bihêztir ve aliyên aborî de jî hêztir ve ji aliyên wek eğitime de jî wê hêztir ve vêya qebûl nakin. Wê ez ditirsim ku ev pevçûn êrişên ku ji bo yani li ser Başûrê Kurdistanê wê zêdetir jî ve çünkü başûr wek şansek nûdî di krîza Rusyayê de başûr bi qîmettir bû. Yani Avrupayî jî dixwazin ji yani gaz û petrolên Başûrê Kurdistanê bikarbînin, İran bi piranî li dij viyaye. Türkiye niha pêdivî heye ji ber ku aboriya Türkiye xerab e, nikare li ber bisekine lê ew jî dawiya dawî naxwaze Kurdistanek ya perçek Kurdistanê xurtir ve ji aliyê din ve ez dîsa vêya dibêjim. Yani PKK divê şer nîne berderiyê Kurda. Yani civur demir dest derkeve çünkü ji aliyê din ve divê Rojava heye. Rojavayê min e, dibin bandora, dibin tesîra min de ye. Divê gerek here wê dire. Yani li wir wek xerabî, nakokî zêdetir dike. Yani divê vêya bisekinîne. Lê ew jî naxwaze vêya bisekine. Yalçın peyva Yalçın küçük heye. Yani Yalçın küçük heye. Ew dibêje bi destê min, bi saya min Kurdistanek azad min nehişke bêava kirin. Lê em dibînin vêya hîn jî didome. Yani naxwazin Kurdistanek azad ve ji ber ku bandora Kurdistanek azad ve perçên din de jî be. Vêya naxwazin İran jî alîkî vêya naxwaze, Sûrî jî naxwaze. Niha bê hêzê bêqawet e lê dema ku referanduma Başûrê Kurdistanê demedî her çar welat jî Iraq jî, Sûrî jî, İran jî, Tirkiye jî nexwest ku biserkeve. Lê em dibînin li wir sedî nod sê bû ez. Nod pênc bû nod sê bû ez dizanim erê kir. Yani li wir her gav em dizanim ku li wir gel dixwaze bive ser bixwe wek îmza destnîşanek avêtin wê bi vî awa jî bidome. Belê gelek spas niha em hatin mijara xwe şeşa. Mijara xwe şeşa jî ez ê bikim di beş yek ji pêwendiyên Tirkiye bi hêzên Rojavayî ra hêzên Rojavayî jî ez ê bikim di beş Awropa û Amerîka. Ji ber ku kekbaran li Awropayê ez ê beşa Awropa dewrî wî bikim û em bêjin peywendiyên Tirkiye û Amerîkayê jî
kek Murat hema ez ê ji te dest pê bikim. Türkiye dixwaze F-16 bistîne. Türkiye dixwaze F-35 bistîne. Türkiye dixwaze ew ambargoyên ser wê rabin. Türkiye dixwaze ku Amerîka piştevaniya hesedê neke, piştevaniya Rojava neke. Vana tev nakokiyê navbera Türkiye û Amerîkanê û herî dawî jî Amerîka raporteke wana hat belavkirin a Wezareta Derva di wir da jî agir ji devê Amerîkaliya dibariya ku di derheq Türkiye'de gelek tiştê ne baş gotibûn belê tê çi bêjî. Yani nakokî navbera wan de heye tune yani pir nakokî tune yani ji ber ku Rojava jî Amerîka jî Türkiye naxwaze. Türkiye tenê wek dibe ayna mezin de xwe dibîne, dev aynası de xwe dibîne, dibe navbera me de nakokî heye. Eger em tunebûn wê Amerîka qers bibe ya jî Avrupayê qers bibin. Lê yani Türkiye niha dixwaze li hundir tiştekî yani ji bo gelê xwe tişna dike yani yoksa Ji bo hilbijartina dike. Elê ji bo hilbijartinan dike yani mesela ji alîkî ve dibêje İsveç ez naxwazim têkeve NATO'yê. Ve yani destê wî de tiştek tune yani nikare ber vîya bisekine. Tenê dibêje yani tenê dipeyve yani nakokî divê yani nakokî ça dibe du hêzên xurt hebin, du hêzên wek hev hebin navan de nakokî dibe. Lê Tirkiye na pir qelse. Tenê ji alîkî ve artêşa wî xurt e. Lê bi artêşê artık şer bi artêşan nabe. Şer bi aborî dibe. Şer bi teknikî dibe. Şer bi zamyariyê dibe. Tirkiyeyê jî vîya tunene. Tirkiye tenê em wer dibînin. Yani Tirkiye li hundir dibêje. Em xurtin, em nizanin, em ê du sê salan de em herin uzayê tiştê wer tune. Nana wê ji me ra gaza xwezayî derxin. Ya her carê tiştek derdixin. Di behra reşta gaza xwezayî dîtin. Yani Erebên bi ciryanê dixebitin derdikeve. Yani balafirên Tirkiye ji 2013 vir ve her gav dibe ya li jore lê em nedîne. Yani Tirkiye li hundir yani ji bo hundir dilîse yani derve kurtetiya wî nemaye. Yani mesela dixwaz dibe İsveç û ez Finlandiya ez qebûl nakim. Tamam. Em ê wî ji kek baran bipirsin ka Ewropî ji Ewropê wexta Tirkiye dinêrin çawa dibînin çünkü em zanin ku di raporta salane ya Parlamentoya Ewropa'da gotin ku gere em êdî Tirkiye ji vê saziyê jî bavêjin û berendamtiya Tirkiye a ji bo Yekîtiya Ewropa jî gere êdî bê bidawî kirin. Di mesela hem de mesela wan her du devletên Skandinavyayê da jî li hember hebin ew têr nake încar di mesela Yunanistan'da jî merivêqê hênkî behra Egeyê jî hêdî Tirk dixwazin germ bikin tê çi bêjî keko bi kurtasî çünkü dema me êdî bi dawî biye. Ez hoşa gelek kurt buldum. Niha pêwendiyên Yekîtiya Ewropa û Türkiye ez bawerkin demî herî xirabtayê. Yani ji vî xirabtir ez bawerkim min nedîtibû bi vê dervînde raporeke herî dawîce amade kirin. Tu tiştekî erên nava wî de tune ji ku bi mafê mirov werbigire warê demokrasî mafên yên kemne teva di hemû tiştê de carekî denê de ew ê de ma tê de man û ji xwe naxwazin Türk naxwazin vê tiştî çareser bikin demek çareser nekin bi wan pîvê xwe hatina wana nava Yekîtiya Ewropa ji xwe ne mimkün e wî xemr xeyalekî çê ne mimkün e ji xwe herî de derbas bibin yani bi vê halê xwe 5 salê dinê jî tu tiştekî wan çê nabe yani ne mimkün e nava Yekîtiya Ewropa'da cî bigire ji bo çê bibin dibên me jî vê guhartin gelek tiştê wan serî heta binî bete guhartin xwe amade bike ji bo wê tiştê can cara tu mezedkê tu ji dibe wekê ji bo hundir rayek tiştî hundir em pêdîvê me wan tune êwan pêdîvê wan bi me heye Şana vekî pêkerok di derdikevin hinekê desthilatdarê wan radibin dibêje ya li dervayê welatê de însan ji bo nan ketinin dorê dikarin nam bibînin nizam çi bibînin
boç heye direj bunun insan acayip bunun bir yani mera cana tamaşa ki gelo eva seruki devleti ki an şura şanoy ki te brevadı ben yani bir acayip bir şey ki acayip maydı benim diyor var da mesela Çiroka Türkiye yekti Avrupa em dikarin vega ve bir şekilde bir avaya tabavi jibir çünkü van deme davi operasyonu ki yekiyaj benavi operasyonu benav kirin لجه گرآوین ین اوه دبحرا اگه دا اوان شاید جاری کدنی اکتل کرنا ماجی دیسا جبوی رای گشتی هندره yani جدر ودا müdahale ki olsa o sedemi vi gelek de gram bebe jboy Türkiye bu jboy yani şer betavavi şu emdizanı şer betavavi mal kharabiye mal viraniye ve kidene le بچشی وکی بکاربن ترکیه و بنوی وارد رابه نممکنه لی باور کم herhalde جرزه فیلمی خونه او گرتنه قوت گرتنه بچکی و حزکن به وان بای رزه فیلمی دا بای خون کی برگازی مالقوچ اولو کرد لا انا تازه اینو درکتر اوانا نه اینو başlar dikene ha naçeter ki edine zifriyel hava zifriye bana ki ardır azıcık le ev dikeriyor yani bir başlar dikene işte لی تشکیدن این اویج از خوازم به تبینی خود سر اویجی ببیجم چه امریکی چه یکتی اروپا درجه برجوندی خوب برنادن جبو خاطری متو تشکی ناکن حیان ام بقوت به هز نبن یک رزیه مالا متو نبه دو سوزی هفدو نبن نکاربن هلوسته کی به هفدورا نشان بدن برتکی ما یک نبه تو kesme ciddi nagre, tu kesi nebe hesabı nagre. Abi jbirken maslahata devlete herga je devletin koloni ken netava je hamiye girintirej boyva. Keske vi emnake. Yani ev çirokane beri Sovyet Union hebund goten sosyalizm de mevru ve khalatke zulm harimas. Wana al-bakr bishra beri ekrebuş xo berdawami xodekin. تشتكتني شيء نقطة كداوي أزبيجن هزن روجاوي تايبت أنا سكة يقولون من جوان هي قالك دوست مجي نبان ده قالك كيف مجي جوان تي هيدا قالك تشتخ نباشي بريبا دبن تكليا وان داغر كرا نابا ميناكي كي نابا پشتكي جبوي وان دبي أبي باش بزانه بن هركس جبوي برجمان ديو خو تكليا بريبا دبن نبن دستوکا هنک کسا هنک داغکرا داکو بکاربن رومت سری خو بلند کن بکیمن نوام ملتی خود سپاسی وقت که جارگی بله گلک سپاس که کو نها ویدیو کی مهیه لدیاربکر دعوتک چه بو براستی بوکو زاوا خوب آلا کردستان خملاندنه من دیل خوشم چو مگوب خدا از ویانه جی بکم همان مجاره که به 3-4 دقیقی هما از هسته و بتنه اونه هسته خو و پیروز اونی دی بوکو زوا پیروز دکر نکنم خیمه خونه کام اوله لوی ویدیو تماشا بکن هوال نو ویدیو بله از کردستانم بوکا جیهانم براستی
من وقتا ویدیوی دید پر لخشام چو مالاوان آوا و برا او به هفره پیر و کال ببین هر بشاد و بختوار بجین و براستی وینه یکی گلک مربه کیف خوشت بو کک مراد وک جوانه کی تی چه بیجی یا من پر هستیار دبیجی برکو یعنی تشتگی خرابه یعنی چه خرابه لکردستان آلا کردستانی من دبینه هستیار دبه دیگه gerek her یک bağla Kürdistan'ı şabe bikarbine li yani jibo bak numune em nişan dedin. Hevi dikim zedetir be de her daveti de her xebati de ji ala Kürdistan'ı zedetir be. Divya pir hestiyar bum jiber ku alim neteweti jî vak ateşimin yani kefamın pır hat. Evi dikum yani rojen azat zedetir ve rojeki azat ve o evji yani şabın baktevardım. Duhazım her sali zedetir ve iroya kesbe düdübe düsüpse ve viyavayı merdi ve netewek ve viyavayı merdi ve hezek. Cana هن درد کردن بین ابنا علا کردستانی جن 1924 بود بین جبر و جف آل 21 bu eri cibir ve al heye Allah hemu kurdane yani ev al ruku merevine de gerek merev serbilind be az bu kadar serbilindim şabum yani tişteki hoş başe yani bir hestiyar bu mecbur از هیوید کم که اجی دعوتات تبدی بله کک مارا کرم که ماموستا yani davetim be ala kurdi me gelek dikli bu kuzava o pasafaş xemlandan min jî careye kemin dîtim bira şadu baxtavar bin hêvîdarim her nava şahîda bibin êdî me çû em nikarin behsa zewacê jî bikin ême şansê me nema burata yek bira burata bê dîlanê bigire bira li dar bixîne baba ez ê ser govendê dikşîrim ez ê govendî kexrabinirim ez ê ser govendê bikîrim lê gela xweş bi rastî gela xweş bû hestiyariya Kurd û Kurdistanê bi her şeveyê xweş e kek ama gotinên xwî dawî bêje kek bara gelek spas malava ve spas rêz û siraj bû temaşawana jî bo ketkarê çarpal medyayê jî bimîne xêr û xweşî de silavê roz bû hemiye Kurd û Kurdistan gelek spas berê kek Murat gotinên dawî Ez jî heman tiştan dibêjim ewil bînerên me re spasdarim ji ber ku derdorî saet û 45 dakikayê bimerine ya duyem xebatkarên çarpel medyayê re spasdarim ji ber ku tiştekî zehmete teknîkiye o bi yani baştir dikin o spasiya min dawî ji te re ye moderatöriyekî baş dikir spas dikim بله از جی گلک سپاس دکرم ji bo temaşevanên hêja ji ber ku wexta xwe bi me re derbas kirin û spas ji we her diyara ku we vexwendina min qebûl kir û hatin bernama min mala we ava we a we her diya û spas hevalên teknîkê û her bijîn belê temaşevanên hêja em îşev jî hatin dawiya bernama panorama heftê heyanî bernameke dinê ku em بهبره درباس بکن بمینن دخیر و خوشیه دا شب باش